Dema we şad be, roj baş guhdarên birêz. Şahînê Bekirê Soreklî barê ye û di daniştina îroj de ez ê ji we re kurteçîrokeke ku min sal 1993 nivîsandibû ji we re bixwînim bi hêviya ku hûn naverokê balkêş bibînin. Kuştina rojê. Zivistana şevdirêj sar û tarî êdî koç dikir. Ev saldema bi berf û bahoz û baranê dagirtî hêdî hêdî şûna xwe ji bihara xweş û şên re vala dikir. Biharê bi xwe re hêvî dianî. Roja ku ev bûbûn bêtir ji çar mehan bi dûr ketibû û tenê hinek caran xwe şermok û bêhêz di nav ewra re raber dikir, bi koçkirina zivistanê re dest pê kiribû ronahî û germahiya xwe ji nû ve pêşkêşe vî beşê cîhanê bike. Li bajarê Sînyarê cejna biharê li dû rojekê dest pê dikir. Bi çûk û mezinên xwe ve, bi jin û peyayên xwe ve, bi belengaz û dewlemendên xwe ve, bi zana û nezanên xwe ve xelkê bajêr xwe ji bo vê cejnê ku dê sê rojan bidomanda amade dikirin. Daniştvanên vî bajarê çiyayî dest pê kiribûn dilên xwe ji tarîbûna zivistanê vala bikin û bi ronahiya roja pîroz tije bikin. Kebaniyên ku dem nedîtibûn her tiştê ji bo cejnê girîng amade bikin, bi lez fîştanên bedew ji keçên ciwan re didirûn. Keçên ku ketibûn 14 saliya xwe dê sibe li peykerê roja xwedayî rêz bi rêz biketana dîlanên rêzgirtina ji roja pîroz re. Qurbanên ku hatibûn bêslîkirin ê bihatana serjêkirin, xwarin û vexwarin ê bihatana belavkirin, kesên biçûk û ciwan ê destên mezinan ramûsana, mezinan enî û çavên wan û rêberên ola ronahîperestan ê li xelkê şîret bikirana û bigotana, Hey gelê şînyarê, ji hev û din re rind bin, bila yên biçûk rêzê ji yên mezin re bigirin û yên nezan spasiya zanayên xwe bikin, bila yên mezin ji yên biçûk hez bikin. Dê bigotana derewan li xwe û li hev mekin. Weke roja pak armanc bedew bin û weke xweristê di şevreşiyê de li benda hilatina wê bin. Lê heywax wax! Di van salên dawîn de van bedewpeyvên serdarên olê bêyî wate bibûn. Çimkî kiryarên wan bi xwe li bervajiya şîretên wan bûn û bi encama vê yekê şîneke nixamtî di nav şêniyê şînyarê de cih girtibû. Aramozê 18 salî şivanê gundê Pêlemergê, wî jî xwe ji bo pîrozkirina cejna biharê amade dikir. Ji rojên her çar demsalan van sê rojên cejnê bûn ku hestên bexteweriyê di kûraniya dilê wî de dilivandin. Di nîvê şevê de Aramoz û heft mêrên din ji gund derketin û berên xwe dan şînyarê. Wan sê miyên bijarte jî bi xwe re dibirin ku gundiyan wek diyarî ji pîrê olê re dişandin. Asîman çiksayî bû, stêrk dibirûsîn û di navbera wan de hîva giloverî wek şahinşahekî di nav mîran de xwe ji bo xewanê pêşkêş dikir. Aramoz bi dilşadiyeke kûr ber bi pêş diçû. Ji xem û kederan azad xwe sivik û bihêz hest dikir, te digot ew ê bifiriya, mîna başiqekî kaşan. Di dilê wî de hestên bedew xwe gihandibûn hev, hestên bi hezkirina xweristê û evîna ji bo roja xwedayî dagirtî. Rêwiyan nêzikî li bajêr kirin, bi gihîştina çemê Avîsa re ku çemekî biçûk bû û bi dora 1000 gavan ji bajêr dûr bû, berbangê xwe li aso da zanîn. Rengekî soravînî çeleng xwe li beşê rojhilat xist navbera erd û asîmên. Roja Yezdanî li rê bû. Da xweristê bi ronahiya xwe ya pîroz bixemîlîne, geş bike dilan. Da di gulîstanan de bişkifîne kulîlkên li hev civilî û germahiya xwe pêşkêşe deryayan û çeman, mit û daran, lawir û mirovan bike. Aramoz xwe ragirt, ji hevalên xwe veqetiya û bi çend gavan ber bi çepê ve çû. Kincên xwe ji xwe danîn û xwe avêt nav ava çêm. Bîştekê ava sar giyanê wî tezand. Lê hêdî hêdî germahiya giyanê wî û sarbûna ava çemê Avîsa bi hev û din re gihîştin aştiyê. Berî biçe der xwe sê caran noqa bin avê kir da ku giyanê xwe bi tevahî pak bike. Li dû ku kincên xwe ji nû ve li xwe kirin, wî pira li ser avê derbas kir û li wî aliyê çêm çend qirş û darik li hev civandin. Dû re piçek pûş xist bin wan û dest avêt beriya xwe, du kevirên çeqmaqî jê derxistin û agir vêxist. Bi vêketina agirî re Ramo jê re secde kir û gotê, Ne ji te re, lê ji ronahî û germahiya te re secdeyê dikime. Tu ne Xwedê yî, lê di te de şanên Xwedayî hene. Tu germahiyê didî, gemarê dikujî, birînan dikewînî, sermaya zivistanê dişikînînî, tarîbûna şevê di beşekî de diçirînî. Min rêz heye ji hêza te ya bêyî stûrbûn re agiro. Dirêj nekir rojhilat. Xweristê bi tevahiya xwe ji roja pîroz re secde kir û bişirî. Aramoz berê xwe da rojê, destên xwe ber bi wê ve hildan û got, Tu ji bo cîhanê hebûn î, bêyî te tune jiyan. Niye hebûn. Tu yî fermandara demsalan, tu yî şahinşaha asîmanî, ey roja Xwedayî. Pîroz î tu, germahiya te tu ji evîn e, tu nebî serma ye, tu hebî xweşî ye. Hez dikim ji te, ne ji ber tirsa dil, lê ji bo xatirê rastiyê. Tu pir mezin î lê xwe biçûk xuya dikî. Tu her didî qe nagirî. Hêz û alawiya te bêhûde ne, lê di heman demê de bêdeng û aram î. Li pêş te pir biçûk im ez, lê bi saya te xwe mezin dibînim. Ji aliyê bajêr ve çar leşker bi siwarî ber bi Aramoz ve dihatin. Bi gihîştina wan re yekî bejnbilindî rêhdirêj xwe ji ser hespê avêt xwarê û dest pê kir bêyî pirs û bêyî bersîv bi çoyê xwe li şivanê ciwan xe. Li dû ku xwîn ji guh û bêvilên wî pijiqî, lêşker destên wî bi benekî girê dan, xwe avêt ser hespa xwe û ew li dû xwe kişand. Bi gihîştina peykerê rojê re Aramoz hema hema ji xwe çûbû. Leşkerekî din satilek ava sar bi ser de berda, ew li pê xwe xuşand û gihand Ropasî, serdarê olê. Ropas rabû ser lingan û bi rabûna wî re ew xirecira di nav xelkê de vemirî û bêdengiyeke bi tirs û sam xwe li holê bi cih kir. Serdêr destê rastê ber bi Aramoz ve dirêj kir û bi dengekî qebe got, Vî xortê ronerî roja pîroz îhanet kir. Li şûna ku were wek me hemiyan li dû min li pêş peykerê rojê dest bi cejna biharê bike, wî bi bêvilbilindî bi tenê xwe û li gor dîtina xwe ya şaş li kêleka çêm evîna xwe ya bêrêz ji rojê re pêşkêş kir. Dûyê ji agirê wî ku wî bêyî rêdan vê xistibû, leşker bi wî û tawana wî hesandin. Bi vê kiryara xwe wî li me. Heykelê bajarê Şînyarê li gel û berî me hemiyan li roja me neheqî kir. Bi navê roja pîroz, bi navê gel û bi navê peykerê Şînyarê em vî kesê rêznegir tawanbar dibînin û sizayê mirineke di vê dem û şûnê de didinê. Li dû ku Ropas sizayê mirinê da Aramoz, mirîdên wî li çepikan xistin. Kesên li dor wan hinan bi bawerî, hinan ji tirsan û hinan bi awayekî robotî destên xwe li hev dixistin. Hinên din bi encama vê neheqiya ku bi navê Roja Xwedayî dihat kirin bi dizî digiriyan. Bi dizî çimkî serdêr girî qedexe kiribû. Dirêj nekir leşkeran êzing li meydana peykerê rojê dan ser hev. Di navîna wan de dîregekî bilind bi cih kirin û Aramoz bi wî ve girêdan. Dûr re cihgir dest bi merasîmên şewitandina Aramoz kir û li du xwendina çend rêzên jiberkirî bi navê rojê Pirsine ji Aramoz pirsîn û xortê şivan bi kurtî bersîvên wan dan. Tu li van deran li çi digeriye? Hatim pîrozkirina cejna biharê. Te çima di destpêka roja pîroz de bêyî rêdan agir vêxist û bi serê xwe ji rojê re secde kir, li şûna ku li paş ropasê rêber û li pêş peykerî rêzgirbî? Rêzgirtina ji rojê re ne tenê li paş serdaran û li pêş peykeran e. Roj ji sînoran nedinase, wiha jî rêzgirtina ji rojê re. Ma şivanekî çi zane ku bikaribe bi serê xwe di rojeke wiha pîroz de rêzeke layiqa roja pîroz pêşkêş bike? Şivan hene ji pîrên olê û serdaran bêtir rojê dibînin û roja pîroz ji serdaran bêtir ji wan tê digihê. Tu wek tawanbarekî ziman dirêj bersîvan didî ha! Ma tirsa te ji mirinê tune? Ji mirina di nav jiyanê de tirsa min heye lê ne ji mirinê bi xwe. Ger tu li kiryara xwe poşman î, zû bexşandinê bixwaze. Min çi kiryara ku poşmanî bo wê hebe nekiriye. Tirsa min tenê ji ber wê yekê ye kenê li ser lêvên evîndara min bi min re bimire. Yan ew bixwaze şewata di dilê xwe de bi girî bişo lê ji tirsa we newêribe bigirî. Girî jî jiyan e. Agir vê ket û li doraliyên wî mirîd û leşkerên Ropasî ketin govendê. Kesine bêyî dil çepik ji dîlana wan re lê dixistin. Bi encama tirsa ji wan, hinên din nîvveşartî berên xwe dan malên xwe û çûn. Deng ji Aramoz nedihat. Di nava girê êzingan de hêstir ji çavên wî dibariyan. Ne tenê ji ber dûyê êgir, ne ji ber tirsa ji mirinê, lê ji ber ku ew li gel hemî hezkirin û rêzgirtina ji roja zergewher re bi tawana rêznegirtina ji wê re dihat şewitandin. Ta ji dest hat bi zava wê yekê kir ku bila stema ropês mirîdên wî û dûyê reş yê agirê neheqiya wan rengên xwedayî yên roja li jor di çavên wî de tarî neke. Berî ji xwe biçe, pêş can ji giyanê wî veqete, dengekî bi qirîneke lawirekî yezdanî jê hat der û li tevahiya şînarê hat bihîştin. Rastiya bi darê zorê bihêt pejirandin ne çi rastî ye, bila evîndariya bo rojê serbest be. Li kêleka nêrdewanên peykerê bajarê Şînyarê pîremêrekî kor daniştibû. Mirovekî rûşêrîn, rîhên wî yên spî, porê wî yê li ser milan, şêweya daniştina wî û serê wî yê bilind raber dikirin ew mêr e, ne mêrik. Zanîhez e, ne nîvpêzan. Çavên wî yên rişiyanî ew ji dîtina vê dîmena destpêka cejna bihara îsal bêpar hiştibûn. Lê ew gewremêr bû, wî her tişt didît. Ji ber ku li nik wî derfeta dîtina bi dil û mêjî hebû û tiştê mirov bikaribe bi dil û mêjî bibîne. Çi çav nikarin bibînin. Dema qirîna ji nav êgir hatî der bihîst, di ber xwe de got, Aramozê ji wan bi kuştina te re rastî birîn bû û roj careke din hat kuştin. Rast e roj nemir e, lê di cîhana me de ew gelek caran bi destên mirovan hatiye kuştin. Bi kuştina te wan ne tenê tu lê roj jî dîsa kuştin. Belê Ramozê Şivan, roj dê her bimîne. Ji ber ku ew bimire jiyan namîne. Lê dema jiyana mirovekî bi neheqî jê dihê girtin, bi mirina wî re roja nemir careke din dihêt kuştin. Çimkî roj ji bo her mirovekî roya taybet e. Ji bo her kesî rojeke bi serê xwe ye. Nezanî, neheqî, xasûkî û derewên çakînexwazan me hemiyan gemarî dikin. Gemara wan ne tenê bêtawanan û dilpakan lê her wiha roja pîroz bi xwe jî diêşîne. Aramoz, bi kuştina te re wan di roja cejnê de bi navê Xwedê Xwedê bi xwe kuştin û ev ne yekemîn car e, ne jî dê bibe cara dawîn. Zarokeke 19 salî nêzikî li pîremêrê kor kir, lingên wî yên xas ramûsan, bi destekî wî girt û ew ji perestgeha bajêr bi dûr xist. Her kesê li şînyarê û doraliyên wê çîroka rijandina çavên kalê dizanibû. Haya hemiyan jê hebû ku vî mezinmirovî baştir dîtibû çavên xwe bide rijandin da ku cîhanê li gor xwe û bi mêjiyê xwe bibîne, ne li gor ropês û mirîdên wî. Şînyariyan dizanibûn ku li dû rijandina çavên vî çakmirovî rastî di çavên seranserê wan de şaşomaşo bûbû, lê li xwe nedihanîn, ne jî diwêribûn navê wî bihînin ser zimên. Ji tirsa ji mirîdên ropês newêribûn li kêleka wî jî danişin. Li dû kuştina Aramoz demsal her çûn û hatin. Rojek hat û Ropas bi destên leşkerên oleke din hat kuştin. Peykerê şînarê hêlweşiya, mirîdên Ropas ji hev belav bûn, dû re dan dû terîqetên din û bi eynî serhişkiyê bûn mirîd û doçikên rêber û sermezhebên din. Pêxember yek li dûyê din ew jî bi navên xwe hatin û çûn, hemî nêr, hemî biyanî û nîvbiyanî, hemî pêzanên navê Xwedê bi kar dihanîn. Daniştvanên bajarê Şînarê rojperestî li şûn hiştin û bûn bawermendên olên din. Serpêhatiya Aramoz hat jibîrkirin weke bi hezaran serpêhatiyên din yên şêniyê Şînyarê. Serpêhatiya Aramoz divabû bihata nivîsandin. Li dû bi sedan sal jî divabû bihata nivîsandin. Bi nivîsandina wê re roja bi mirina wî re hatî kuştin nikare careke din were vejandin. Ji ber ku vegerandina Aramoz bi xwe bi can û giyan nema pêkan e. Lê heye ku bi têgihîştina wateya çîrokên bi vê nolê mirîdên terîqetên Şînyarê ku îroj gundekî nîvwêran e hişyar bibin û rojê car li dû carê nehma bikujin. Û em hêvî bikin ku çi şêxên xudaperest Xwedê bi navê Xwedê nedin kuştin. Mixabin ev tenê hêviyek e. Lê çawa be jî jiyana bêyî hêvî neçê jiyan e. Guhdarên xoşewîst min berhemeke xwe ku sal 1993 hatibû nivîsandin bi sernivîsa Kuştina Rojê ji we re xwend. Hêvîdar im naverok bo we balkêş bû. Di nav xweşî û rindiyê de bimînin, bi xatirê we ji bo niha em ê careke din li şûneke din li hev rast bihên.